ازمونên xwendekarên serbestên revfên nehû duwazdan ên materyalê rêveberiya Xweser li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kirin. 1093 xwendekar ji pêkhateyên Kurd û Ereb ji bo pêşkêşkirina ezmûnên serbestên refa nihan li neh navindan li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêşkêş dikin. Gemîreya Roj Ava TV derbasî navinda Zehra û Şerîf Redî ya bajarê Qamişlo bû û proseya pêşkêşkirina ezmûnan şopand. Li Qamişlo ezmûn li çar navendên Ehmed Mirêwid, Salih Ebdî, Zehra û Şerîf Redî tên darxistin. Sibe jî ezmûnên xwendekarên revfên duwazdanên serbest dest pê dikin, ku hejmara wan xwendekaran jî 2648 xwendekar in. و ام جبو وانا جی یعنی چی بی خواستن کار و خبات گوشبو وان ازمونین وانا کار و خبات جبو پیش رو جوا و مسئله بلگین کوتین ورگرتن جهلا باکور و رجلات سوریه و یعنی آلیه کی فرمیه تا و باکور و رجلات سوریه هی